Serdeşta Çiyayê Şingalê ya bêbeş bû ji qutabxana, piştî dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ofîseka xwe li ser Çiyayê Şingalê bi cih kirî, hewlên dirustkirina qutabxanekê jî dide. Weke qutabî jî dibêjin ew pêwîstî bi qutabxane ne. Piştî gotina me medresekê vekirin gelekî kêfxweş bûm û hevalên min jî hemû li hîviya medresê bûn. Gotin wê medresekê vekin em gelekî kêfxweş bûn. Li nava vê qutabxanê dê li pûla yekê heta ya nehê bît. Her pêdawîstiyeka heyî jî dê ji layê dezgehê Barzanî hête dabînkirin. Û pêtiviyên diyên medreseyê wekû qirtasiye û canta û sûtemenî û heta cilûbergên zaroka jî ser me ne îşala di wextekî kêm va tişta hemiya dê bo dabîn keyn û dest bi xwendina xwe bikin û em palpiştiya wan dikin. Ta niha 307 qutabiyên sefa yekê heta neh hene û zêtirî 300 a ji sefa heta sefa 12 hene. Înşala bi wan jî dê hewl dên medresekê ava keyn eger mamosta hazir bin. Lê qutabxane pêwîstî bi mamosta ye. Rêveberê Perwerda Şingal yê berheve mamosta ji bo qutabxanê dabîn bike. Par li Çiyayê Şingalê bi rastî me neşe em qutabxana vekin. Bes ev sal şeş qutabxane hatine vekirin li Çiyayê Şingalê li ber Şerfedîn, Qesirka Helîqiya, Borik, Adîka, Îftîtahiya êk li Serdeştê dihête vekirin. Parîkariya Rêxirawa Berzanî. Bi giştî ew qutabiyên di li nava vê qutabxanê hêne wergirtin zêdetir ji 300 qutabiyan e û çaverê têde kirin ev jimare zêdetir lê bihêt. DAIŞ salek û çar meha qutabiyêt Şingalî ji xandinê bêbeş kirin. Lê car din li Serdeşta Çiyayê Şingalê dergehê qutabxana bi fermî hat vekirin. Karwan Elî Rûdaw, Ser Çiyayê Şingal.